Belê temaşan û bînerên me îro li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê bawernameyên xwendekarên dibistanê Kurdî têne dayîn. Xwendekar kêfxweşiya xwe tînî ser ziman ku bi ked û xebata bi dehê salan bi saya xwîna şehîdan îro bawernameyê wan di hikûmeta Sûrî de têne pejirandin û têne qebîlkirin û wê peyamê didin ku wê her tim bi zimanê xwe yê Kurdî bixwînin û serkeftî bin. Em wek dibistana me yê refa 10 û 11 kêfxweşiya me ji xwe ya mezin ew bû ku di destûra Sûrî de yan jî di dewletê de hatiye qebûlkirin bawername me fermî tên qebûlkirin. Bi rastî jî em gelekî kêfxweş in vê. Ji xwe kêfxweşina xwendekara jî bi rastî jî gelekî gelekî kêfa wa tê. Wek çawa bawername xwe standin û dîtin ku ev bawername yanî ew bawerî li cem wa çêbû ku di dewletê de jî hat qebûlkirin bi rastî jî gelekî yanî gelekî xweş bû. Belê temaşana bînerên me ev hêjmarek ji xwendekarên serkeftî yê dibistana Yûsif El Ezmê ne li bajarê Dêrikê. Xwendekarê refa deha û yazdan e îro hêjmarê bilind kom kirine û refa yekemîn û duwemîn bi ser ketine. Rastî jî em dixwest em hestê we bînin ser ziman, peyamê we bînin ser ziman hel yanî hemwextî di vê dema ku bawernameyê wan di hikûmeta Sûrî de têne pejirandin û têne qebîlkirin. Ser cara ser xêrê bê ji hemiya re ema em ê ewilî werin cem te. Yanî te çi qasî kom kirine û peyama te çi ye û hestê te çi ne? Hesteke gelekî xweş e û Ez dixwazim yanî çi ku xwîna şehîd hatine xwîn kirin û serkeftin ji hemiya re. Baş ser cara ser carî ser xêrê bê. Mamoste ser cara ser xêrê bê te çi qasî kom kirine û hestê te çi ne û peyamê te çi ne? Ez gelekî bi kêfxweş im, min baş anî bi şehadê me jî îtîraf kirin û spas. Baş ser cara. Te çi qasî kom kirine? Hezar. Hezar. Yanî te ewel derketî? Ne ewel pêş tanî. Tanî. Ê baş e ser cara ser xêrê bê. Mamoste Ser cara ser xêrê bê ji her du kara jî wer çi qasî kom kirin. Min 1292 bêhnokî 95 aniye. Ez yekemîn derketim ser dibistana xwe her du werzan. Vî werzê ez niza bes werzê yekem ez yekemîn derketim. Gelek kêfa min hat ku keda me vala neçû û inşallah serkeftine bêhtir jî me hemû were. Yanî îro bawernameyê we tê pejirandin, têne qebîlkirin di hikûmeta Sûrî de. Yanî peyamê we çi ne ku di hin yanî hin car hene kesa ku îro wîn dixwînin bi zimanê xwe yê Kurdî Şehada we nayê qebîlkirin, nayê îtîrafkirin. Îro tê îtîrafkirin, peyamê we çi ne? Niha gelekî kêfa me tê ku hêdî yanî her kesê ku ji me re bêje em dizanin ku keda me vala neçûye û ev qas serkeftin vala naçin û me ji destpêkê ve jî zanîbû vala naçin. Hema her em ê zimanê xwe berdewam bikin, çiqasî zimanê me hebe em ê zimanê xwe berdewam bikin xwendina xwe. Em ê zimanê dayikê bixwînin û zimanê me îtîraf bikin û şehadê me jî îtîraf bikin. Gelekî bi kêfxweş in. Gelek spas. Me peyama te negirt mamoste. Te çiqasî kom kirin, peyama te çi ye û tu sefa çenda bî? Bi hejmarê min 103 1300 bî. Em gelek bi kêfxweş in û îtîraf bi zimanê me hat kirin û eqbalê hemiya bê wê serkeftî bin.